li Rojavayê Kurdistanê amadekariyên li darxistina kongreyeke niştimanî bo partî, rêxistin û kesayetiyên serbixwe têne kirin. Kongre li ser destpêşxeriya Partiyên Yekîtiya Niştimanî ya Kurd peyênekê bû ku komîteyeke amadekar ji bo wê durust kiriye. Arman ji wê kongreyê gihiştina bi helwesteke yekbûyî û nerîn û şandeke hevbeş e di navbera wan hemû aliyên Kurdî de. Serkirdeyê Encumena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê Enekesê Beşar Emîn ji tora medyayî ya Rûdawê re bi geşbînî behsa girîngiya ji hevnêzîkbûna hemû aliyên Kurdî dike. Bi vê qonaxa hanî girîng dê bi rastî yekrêzî yekelwest ji milletê me re gelkî pêwîst e. Ne tenê di navbêna Encumena Kurdî û peyênekê de bes hetanî partî û heta kesayetî êj dervî her du îtara tev di bi hevrê yekelwest û yekrêziyê pêk bînin. Ez dibêjim ew ya pêşeroja milletê me yanî dihedidînin mesîrê me. Çare nûsa milletê me dihedidînin ji pêşerojê re. Dibêjim wextê serokê hêja û xoşewîst serok Mesûd Barzanî wextê ketî ser xetê û ew doz dike û ew dixwast û ew tê radibe baweriya me bixwe wek kes baweriya me gelkî bilind û ev heya bi hesanî pêk bê. Beşar Emîn dibîne ku serkeftina kongreyeka wiha girêdayî sazan û lihevkirina tevayî û giştî ya hemû aliyan e. Lê eger hinek meselê kongrê netewî ji bo Kurdê Sûriye eger alîk bi tena xwe bê ji vayez kongre hazir dikim amade dikim û jî daw bike ji wanê aliyê dir ez dibêjim ev xwe nesfê ji vê yekîtiyê wê divê ew kongre em girîngiya wî dibînin lê ew kongre divê ji yekê heta dawî ew kongre car dî tewafiqî bi navbêna encûmenê de û navbêna peyênekê de û bi tewafiq ji ewil heta dawî wê ew ya deman bê ji necaha kongre jî û ji necaha yekhelwestê û yekrêziyê ji bo milletê me ji bo pêşerosa wî ji bo çarenûsa wî. Zanyarî hene ku peyênekê daxwaz li Enekesê kiriye ji bo tevlî komîteya amadekar bibe da bi hev re kar ji bo darxistina kongreyê bikin. Kongre dê li ser rewşa Sûriyê daxwazên gelê Kurd û pêkanîna lêvegereke siyasî ya Kurdî û şandeke hevbeş be. Xalid Cemîl Mihemed, Rûda.